Rodî! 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 Ev diştexilin, kêm bikî axî. Ma me kêm kir lo. Ku ma tu nabînî ez dixwînim yaw. Ma me kêm kir. Ka çi dikir, çi dikir? Ber musîqa xwe me. Ber musîqa xwe ye. Kuro tu çima ji xwe re naxwînî? Yawa nizam malê bixwînim lo. Nizam malê bixwînim lo. Kuro ma leva mektebê kir vê deve bûyî, tu dibê ez malê naxwînim ya xêr ji xwe li wê de bixwînim. Ez ê em bixwînim. Zanista xwe bilind bi giyal û dîwila te tiştek ji vê heyatê fêm nekir. Xwe re bixwî, ji xwe re bixwî. Erê yaxî zê herim, zê herim. Wellahî wek te dev kitêba dikin ha, kitêba dixwin. Kitêba dixwin. Ha, enê xwarin. Xwe zê herim. Ê bise, bise. Tu dê na xwe re biçe. Ez ji xwe li ber bim. Ji xwe li ber be. Ka werî we. Oy, baba tavaniya wek tê men. Merhaba ji te re. Merhaba. Ya Xwedê tirana te te xwarî zêde tê xwe vê şidinî. Ka çi kitêbê xweş yanî? Ê tu çi pirtûkê dixwazî? Pirtûkek xweş. Yek xweş. Derbarê çi? Hunerê de, biyolojiyê de, derbarê çi de? A te xweş na. Tu çi digerî? Kitêbek xweş digerim. Hatî xwarinê qey? Ma tawrê ji derve ji bo çi ne ji bo xwarinê? Hela werûnê we. Çima? Hela werûnê ez te bidim fêmkirin bê tatî vir çi. Ez ji derve bixwim li vir naxwim. Erê ka rûnê ez ê ji te bêjim bê kê ku bixwe. Ca te ji min negot hatî vê derê çi? Ez ji ku zanim ya xê ez cim Ezîz rûniştî bûm ber musîqa xwe bûm min dî nişkê dû. Tu nabi tiştek û tu mayî ber vê musîqa wê wek te kitêba dixwin va hedîqa bi vir ve bûyê her wê dekê û ê wek te eyn dev kitêba dikin. Wa jî hatin vê dekê yanî kitêbekê bixwim ji xwe. Bes ê tu çi tu zeîf î ya û qey xuyayî tu nehê bi. Xuyayî te şaş fêm kirî. Ev gotina ji te gotî yan jî ev hevoka ji te gotî ye vana di kurdî ciwar bêjin biwêj. Mesela hin wateyekê di biwêj in. Yanî ne inu mebesta ji te gotî inu tu were li vê derê pirtûka bixwe. Tamam. Ew mebestekê ji te gotî tu hatî ji bo tu xwe li pêş xi. Tamam tu xwe biguhere. Însan dema pirtûka dixwîne dibîne îbdaekê dike. Hinekî xwe xwe diguhere, hinekî zanistê cem xwe çêdike, karib dora xwe bide û bistîne. Yanî ana vay hevalê te ji te aciz bûyî. Dîtî ev tevgera te, herekatê te, teserûfatê te ne ê ciwanan, ne ne ê şebabê ku di emrê te de ne mesela. Tamam. Ji bo vê nakê ji te gotî her pirtûkxaneyê ino yanî bi menakê ji te gotî ino tu bê li vê derê bixwîn tu xwe biguhere. Ne ino tu bê pirtûka bixwe. Biwêj çi ne? Nebe ew jî xwarin e. Biwêj em bêjin feredin çawa mesela em bêjin em deh însan cihekî rûniştî ne. Mêvanê mero tê mero çay bijiwar ne. Feredin em bêjin ji te got qedehek çayê werî. Ma tê here bira qedehekê tenê bîne em deh hev rûniştî ne. Ê wela min wilo kir. Te wilo kir? He. Ê na ê te şaş fêm kirî. Em bêjin mînakek de em bêjin feredin. Em bêjin dema em bêjin tu li karekî tu li şixulekî ne. Tosê te hat dît karê te ne baş. Em bêjin goşter got tu ehmeq e. Ma tu bira ehmeq e. Tu ne ehmeq ne lê çi karê te em bêjin ne serarastkirî bû ne ne baş bû. Ji bo vê naş te got ehmeq. Te ji min fêmtir bê bê biwêj çî. Em bêjin feraden mesela biwêj wek tu çina dijî. Tê em bêjin yek yek ji te re bêjî tu zikreş e. Ma bi razikê de reş e em bêjin. Ya jî em bêjin yek ji te re bibêjî bê here ji min re gepek nan werî. Tê gepekê tenê jê bînî. Temam yanî em bêjin mînakê me nî biwêj evanan e. Aw, ev 40 belem serê elemê danî, tu çûyî mir bela 41ê pêşiya min derketa, ma tu bela 39 pêşiya min derketa ya.